Belê temaşevan hêja êdî diyar da kuştinê, revandinê li Iraqê bi vî awayê berfireh 15 milyon çek di destê Iraqiya de ne ku bê molat. Helbete taybetî jî grûpên çekdar ku di nav de tê gotin nêzîkî 240 bû 250 hezar çekdaran ne, grûp van çekdaran hene. Helbete nêzî 200 hezar serbazên Iraqê hene ji bilî hêzên emnî. Gelo ma ev hemû nabine sedem ku ev tawanê bêne kêmkirin yan sedemê pêtir bibin? Sermed Beyatî, şehrezayê siyasî û emnî li Bexdad gel me. Birêz Sermed dema te baş be. Êdî gel û tawanên kuştinê, revandinê li Iraqê ku em gelek caran di medgehên civakî de dişopînîn gelek in şûkhêner in, metirsîdar in. Tu vê bi çi vedigerînî? Tehiyye lekum. Silav ji bo we. Ev bi rastî gelek xalan xwe digire. Mijara yekem ew e ku em tekez dikim herdem li hemû hevdîtinê xwe de ez behs dikim di rastiyê de lê lê pêş pêşketin di vê mijarê de nîn ku tişta ku wezareta wezareta navxwe dike ji bo kirîna Kirîna wan çekan ji xelkê lê mijara herî giring ew e ew çekê di destê xelkê de ye, di destê welatiyê Iraqî de ye, di destê hin aliyan de ew dibêje ew dibêje fermî ye ew alî lê bi rastî ne fermî ne ew alî ew grûpana nayê naskirin di giştî bi giştî ez karim bêjim di destê welatiyê Iraqê de ye. Dema ku tawaneke kuştinê dike Tu pêwîstiya te bi amrazekê heye ji bo ku tu vê tawanê encam bide bi kêr yan jî ya jî çek çekê spî nabe bi bi çekê bi çekê din dibe çekê doh êvarî jinek li devera Yermûk li Bexdayê hate kuştin. Ev dever bi rastî devereke qerbalix e li bi şevan. Motorskîlek çû û ew jin kuşt. Ez karim bêjim çekên bêmolet yên nava xelkê de ew matorskîlên ku bê serûber li nava bajar rêgiriyên yasayî nînin. Tu kes nagihê wan wan kesan ew kesan bê siza dimînin bi rastî. Niha li Bexdayê gelekî ev diyarde belav bûye. Kamîreyên çavdêriyê li nava Bexdayê hene lê li hin deveran jî kamîreyên çavdêriyê nîne. Niha wek min do Yermûk doh ev tawan lê hate encamdan kamîre li wê de nebû bi rastî. Belê belê birêz Ferman te gote gotî mijara nebûna rolê yasayê ye. Tu zanî li ser astê hemû dinyayê dibe welatê herî pêdiviyayî bi yasayê heye. Bêguman li qalibdana van diyardan heye dibe Iraq bît. Yanî li xiyaba yasayê, nebûna yasayekê û dadgeheke bêlayan ku tohmetbaran bi ciddî siza bidet, gelo wê rewşa vî welatî berevkî vebit? Na. Ez ê bêjim ji bo ku ji bo ku em bêhtir şirove bikin. Yasa heye. Yasa heye li nava Iraqê. Ji dehê salan de yasa li nava Iraqê heye, li tevahiya Iraqê heye. Çi li çi li Herêma Kurdistanê be çi li Li navçeyên jêr hikûmeta di hikûmeta federal lê di hikûm hikûm ez karim bêjim siza sizaya bi derve dervekirinê li ser kesekî hate sipandin lê nayê cîbicîkirin derbasî nava zindanê dibe lê lê karim bêjin pirsên mafên mirovan Iraq naxwaze ev yek were cîbicîkirin yan jî xaleke reş di warê mafên mirovan ser Iraqê bê tomarkirin. Ev hemû jî li ber çav tê girtin. Lê welatiyên Iraqê îro 40 milyon kes li Iraqê heye em pêwîstiya me pêwîstiya me bi sizayên tund heye û cîbicîkirina yasayê heye yan jî cîbicîkirina wê biryarê heye. Dema ku ew biryar derdikeve pêwîst e ew biryare Belê belê Sermed, bêguman li Iraqê destûr heye, li Iraqê yasayên berkar hene, lê weke te gotî yasa weke xwe nayête bicîkirin. Bîra te tê tê beriya du salan dema ku grûpên çekdar nava Bexda Gefên guhbirînê ji serekwezîran dixwestin. Di nava xwenîşandanên Tişrîniyan berî du salan jî dema BKC û çekê giran di destê xwenîşandaran de serûçavên xwe girtin, bi keyfa xwe diteqandin, kuştin çêdibû. Mebesta min ev e, yanî ev diyar de ji bilî hebûna grûpên firaçekdar bi sedhezaran çekdaran, bêyî dispilîneke serbazî. Yanî ev e wê rewşa emnî û civakîya vî welatî berevkî ve bit gelo çawa bête kontrolkirin? Heger ez heger tu pirsa xwe dubare bike careke din. Me got ji bîra te ye beriya du sê salan grûpên çekdar li nava Bexda bi awayekî eşkera gefên guhbirînê ji serekwezîrên wî dem yên Iraqê dixwarin. Grûpên çekdar di nava xwenîşandanan de çek vêbûn, çek diteqandin, li hevdu dikuştin. Û rewşa Iraqê jî bi vî awayî ji bîrî hebûna grûpên çekdar bi dehhezaran çekdaran. Eger neyêne kontrolkirin wê rewş kî veçît. Ev ez dikarim bêjim pirsgirêka herî mezin û metirsîdar ku xelkê Iraqê jê ditirse ne tenê li Bexdayê li hemû parêzgehên din em ê vegerin xala yekem. Ewa çekê bê serûber di destê xelkê de. Heger hate kontrolkirin û hate komkirin ev çeke, ev diyarde namîne bi rastî. Dema ku karim dema ku pirsgirêkeke rojane li nava xelkê çê bibe, yekser çek diyar dibe. Li başûrê Iraqê çekê giran têne bikar çekê giran têne bikaranîn di van pirsgirêkan de. Gelo ev mijar ev welatiyê wek me yê welatiyên welatiyên sade bi rastî tûşî tirsê dibin, rastî tirsê dibin, tirsê dibin pêwîst e ev yek were çareserkirin. Belê helbete weke te gotî rewş bi vî awayî ye, bû çek nayête kontrolkirin gelo demekê de hikûmet para didete xelkî ku xelk çekê xwe radest biket yan bête tomarkirin li ser navê wî. Rast e bes bihêle ez biaxivim. Tu rast dibêje ez li dijî vê mijarê me. Lê wan got em ê pereya bidin hikûmetê 15 milyar dînar terxan kir ji bo bo kirîna van çekan. Lê welatî welatî jî dikarin çekê çekê xwe tomar bikin heger tenê yek Çek hebe, rast e yek tenê çekek li nava xelkê. Em van van pirsgirêkan rojane di televîzyonê dibîne ku li nava van xelka hemû ji PKS'ê di destê wan de ev kî ne gelo? Ev kî ne? Em pirsa me ew e ka vana kî ne? Divê hikûmet wan wan dorpêç bike, çekê wan ji wan werbigire, bistîne. Em pêwîstiya me pêwîstiya me bi sizayên tund heye. Em pêwîst e yasa bê cîbicîkirin. Hemû hemû bera pirsgirêkek eşairî ya hozan çêbibe. Beşek ji wan li hin li hin aliyan ve girêdayî ne û hemû Iraqî wan wan nas dikin ne tenê ez wan nas dikim. Xelkê hemû Iraqê wan nas dikin bê ev kî ne û evana metirsîdar in, metirsiyê li ser xelkê çê dikin, li ser me û li ser xelkê din yê Iraqê. Hege heger ez axaftinekê li ser hin remzên Iraqê deynin, egera wê hegê ez bême kuştin, jiyana xwe ji dest bidim. Li ser destê van aliyan lê pêwîst e ku tu hin sing hin amajeyan bide. Gelo dewlet nizan pê ev kî ne? Belê dewlete zani pê ev kî ne û ji kî alî jî piştewaniya wan dike. Lê hikûmet nikare tiştekî wekû Kazimî û Ebadî naxwaze rûbirûbûna van aliyan bike. Ev jî pirsgirêkeke bi rastî. Lê heger vê naxwazin bera guftugoyên li gel wan bikin, danûstendina li gel wan bikin, ji wê re bêje ev yek nayê kirin, niha welatî rastî tirsê hatiye. Heger tu heger heger tu ji kîjan welatî bipirse, Wê bêje bi rastî em ji van grûpan ditirsim, ev grûp kî ne gelo çima wisa dikin, tu nizane ev grûpane di hemû di hemû demekê de pirsgirêkekê ji te re dirust bikin, pêwîst e dewleteke xurt hebe, hikûmeteke xurt hebe van hemû çekan kontrol bike, heger rûbirûbûnek jî çê bibe wê pirsgirêkeke mezin bi ji bo Iraqê bi Eger zor kurtî birêz Serbendê van grûpan hemû formaka yasayî wergirtine ji aliyê hikûmetê ve mûçe pê tête dan, çekê pêşkeftî pê tête dan û weke tu gotî gelek cara seninc ser hinde ku li derveyî. Îrada hikûmetê jî tevdigerin diteqînin. Kewata emniyet û serweriya Iraqê berevkî ve gelo? Temaşeke min pirsa te fêm kir rastî. Heger em behsa Heşda Şebî bikin, niha bûye sîstemek girêdayî hêzên çekdarên Iraqê lê ew ê di nava Heşda Şebî nava Heşda Şebî de niha hatine kontrolkirin. Lê pirsgirêk ew e heta ew ê ku tevlî Heşda Şebî nebûne, wana ji dervî Heşda Şebî ne. Ev grûpana nayên kontrolkirin gelekî zehmet e. Lê ew ê di nava Heşda Şebî de tu dibêjî ewana di nava Heşda Şebî de ne serkirdeyê hêzên çekdar heye têne kontrolkirin. Ez dizanim pê tu çi dixwaze. Hinek grûpên çekdar hene ji derveyî Heşdin û ji dervê artêşa Iraqê ne lê tirs ji vê de tê. Belê. Belê birêz Sermet eva babetekê fira alî ye pirsê din me hene demê bê dê pê te ser avîn gelo ew grûpên din yên çekdar kî ne? Bû çi madem sedhezaran ceyşa Iraqê ya Heşda Şebî ser wan zal nabin. Careke din divê pirsê pitir behs keyn. Birêz Sermet Beyatî şarezayê siyasî û emnî li Bexda gelek spas.